Iraq û Sûriyê 17 Tîrmehê ji bo nûjenkirina boriya petrolê ya di navbera Kerkûk û Banyasê de peymanek îmze kirin. Tê payîn ku şirketa Chevron a Amerîkî pêşerojê bi cih bîne. Ev gav di demekê de tê ku Iraq û Amerîkayê 48 peyman û yadaştnamayên têgihiştinê yên bi nirxê 60 milyar dolarî îmze kirine. Ev yek jî di demekê de tê ku Serokwezîrê Iraqê roja Pêncşemê serdana barageha sereke ya Chevron li Houstonê, Teksasê kir. Her wiha Zeydî roja Îniyê di gotarekê de got ku aboriya Iraqê li veberanîn û hevkariyên demdirêj digire, ne tenê peymankaran ji bo pêkanîna projeyan. Baylozxaneya Amerîkayê jî li Bexdayê di daxuyaniyekê de ragihand ku pêşwaziyê li vê gavê dikin. Her wiha got ku Amerîka pêşwaziyê li îmzekirina peymana dîrokî ya têgihiştinê ya di navbera hikûmeta Iraq û ya Sûriyê de li ser nûjenkirina boriya petrola xam a di navbera her du welatan de dike. Di daxuyaniyê de hate gotin ku projeya binesaziya stratejîk dê bi pêşxistina têkiliyên herêmî û vejîna aborî, ewlehî û aramiyê xurt bike. Her wiha hate tekezkirin ku şîrketên Amerîkî dê di pêkanîna projeyê de roleke sereke bilîzin. Boriya Kerkûk û Banyasê 800 kîlometre dirêj e û beriya ku ji xizmetê derkeve rojane 300 heta 700 bermîl dihatin hinardekirin. Lê belê ev çend sal in borî xera bûye û petrola Iraqê careke din di wê re derbas dibe. Boriya petrolê ya Kerkûk û Banyasê di sala 1952 dan de hatiye çêkirin. Destpêkê di rojekê de dikarî 300,000 bermîl veguheze. Lê ji sala 2003 û vir ve hinardekirina petrolê ya bi riya vê boriyê sekiniye. Tê payîn ku projeya nûjenkirina xeta Kerkûk û Banyasê ji du sal heta sê salan bidome. Her wiha ji 4.5 heta 10 milyar dolar dê li wir were xerckirin.